Silav roj baş hevan no hêvîdarim hûn baş in. Hema çend nûçeyên ku mamedekir dixwazim ji we re pêşkêş bikim lê dixwazim bînim bîra we saet du diyan de İlham Ahmed bersiv dide pirsên me di weşana zindiya li ser zomê de gelek hevalê me rojnameger li hev kom bûne. Civîneke çapemenî heye. Ez hewl didim di vê derê de li ser kanala xwe wê civîna çapemeniyê ya zomê zindî parve bikim. Eger ez bikaribim pir baş dibe. Ji ber vê yekê çend nûçeyê amadekirin ez wisa bilez ji we re bixwînim. Tabii çend gotinê min hene li ser wê meseleya ku li ser Twitterê hat belavkirin. Daxuyaniya min a fermî heye. Ez bu ara parve dikim. Hevanno. Rêveberiya Xweser deriyên tebqa Reqa û Dêre Zorê girtin ê ku dikeve herema ser Şamê. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ji ber geşedanên ewlehiyê yên metirsîdar xeter biryar hatiye dayîn ku hemû deriyên sînorî yên kantonên tebqa Reqa Dêre Zorê werin girtin. Fermandariya giştî ya hêzên ewlekariya hundirîn îro bi daxuyaniyeke ragihand ev biryar wekî bersivekî ye ji bo girtina deriyên navxweyî ya ji aliyê hikûmeta Şamê ve. Di belgeya fermî de ku niha hûn li ser ekranê dibînin têde tê diyarkirin ku hikûmeta veguhêz ya li Şamê deriyên navxweyî girtine vê yekê bandoreke neyînî li rewşa ewlehiyê kiriye. Ji ber geşedanên ewlehiyê yên metirsîdar ku li dergêhan diqewimin daxuyanî wisa ye li ser bingeha girtina deriyê navxweyî ya ji aliyê hikûmeta veguhêz ya li Şamê û zêdebûna metirsiya ewlehiyê ya pê re û encamên rasterast metirsîdar ên li ser ewlehiya sivîl, karker, rewiyan a biriya van derbasgehan. Dibêje li gorî biryara Rêveberiya Xweser girtina deriyan wê heta demekî nediyar berdewam bike. Lê di biryarê de hin xal hene çawa ye mesela girtina hemû deriyên kantona tebqa Reqa Dêre Zorê heta daxuyaniyekê nediyar temam e heta ku rewşa ewlehiyê aram bibe. Duyem jî rewşên awarte yên mirovî rêxistinên mirovahiyê yên pejirandî ji vê biryarê tên dûrxistin. Yani kesekî nexweş be, rewşeke awarte hebe yan jî rêxistinên mafê mirovan, navbên kar, tiştekî wisa hebe ev ka tamam. Baş e. Wana dervey vê biryarê tên girtin. Ev biryar ji bo hemû rêveberiyên ewlehiyê yên derî sînoran ên li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriya hatiye şandin da ku were pêkanîn. Yani ev biryar hatiye şandin ji her kesî re. Niha Rêveberiya Xweser beriya şer hevanno şiyariya dawî kiriye. Şiyariya dawî ya Rêveberiya Xweser jî em bi hev re bixwînin. Ev jî muhîm e. Çawa ye? Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bangê hikûmeta demkî ya Sûriyê kir ku diyalog çareseriyên siyasî ji xwe re esas bigire. Şiyarî da ku şarekê nû wê karesar tê felaketê bi xwe re bîne. Rêveberiya Xweser di derbarê êriş û aloziyên dawî yên li Herêmê de daxuyaniyekî nivîskî belav kiriye. Di wê daxuyanî de banga civaka navnetewî û hêzên ku ji Sûriyê xwedî gotinin li ser Sûriyê bang li wan tê kirin da ku ji bo ragirtina li ber şerekî gavên ciddî bavêjin. Rêveberiya Xweser diyar kir ku ew rageşiya ku komên çekdar yên hikûmeta demkî ya Sûriyê dimeşînin em wana şermezar dikin. Ev rageşî xeterî ye. Gefên mezin li ser derfetên îstiqrar û aştiyê yên li welatê me çê dike. Em ji ber van nêzîkatiyan fikarên xwe yên mezin tînin ziman. Rêveberiya Xweser bi bîr dixe ku xelkê Sûriyê, xelkê Rojavayê Kurdistanê zêdetirî 15 salan ji ber şer wêranî ji ber koçberiyê êş kişandiye. Êdî westiya ye, nikare bikeve nava şerekê nû. Di demekî de ku pêdiviyên me belehvatinê heye, behevgirtinê heye, derxistina şerekê nû yê bê sedem wê pêvajoya siyasî lewaz bike, bingehên aştiya navxweyî tek bibe. Di daxuyaniyê de hate eşkerekirin ku divê zimanê diyalogê li şûna zimanê gef û çekan serwer be. Di vî şerî de serkeftî, binketî wê tune bin. Wê welat û gelê Sûriyê berdêlên vî şerî bidin. Em bangê hikûmeta demkî ya Sûriyê dikin. Di biryarê xwe de
خودی برپرسیار بن. دیالوگی çareseriya siyasiya dûrî zimanê şer û çekê esas bigire. Rêveberiya Xweser beyan kir ew amade ne li diyalogê vegerin. Hemû pirsgirêkan çareser bikin da ku dawî li herêkîna xûna Sûriyeyan were. Rêveberiya Xweser îddiayên di derbarê tekîliyên bi Îranê re red kirin, helwesta xwe wiha eşkere dike. Rêveberiya Xweser îddiayên di derbarê tekîliyên bi Îranê re dibêje em red dikin. Di demên dawiyê de hin kanal hene, malperên istixbaratî hene, agahiyên derew di derbarê tekîliyê me û Îranê de belav dikin. Helwesta me li ser bûyerên ku li Îranê rû didin pir zelal e. Em li dijî rejîma Îranê ne, ku rojane jin, ciwanên Kurd, Ereb, Belûç, Fariz bi dar vedikin. Em di wê qenaetê de ne, pergala demokratîk vebijêrka yekane ya rêzgirtina li gelê Îranê ye. Rêveberiya Xweser her wiha bangê civaka navdewletî jî dike ku ji bo rêgirtina li ber şarekê nû helwestekî zelal nîşan bide. Piştgiriyê bide pêvajoya siyasî. Di vê navberê de ez bînim bîra hevan da. Aniha li Belçîkayê jî Wezareta Karê Derve ya Belçîkayê bi taybetî wezîr bixwe Maxime Prîvo bersiv dide wekîlên li parlamentoya Belçîkayê. Ji ber ku pirsnameyekî amadekirina wekîlên li parlamentoyê di derbarê bûyerên li Helebê de şer û komkujiyên li Helebê de pêşniyazpirsekî amade kirine, pêşkêşî Wezîrê Karê Derve kirine, helwesta Belçîkayê çi ye di derbarê Kurdan de? Helwesta Belçîkayê çi ye di derbarê Kurdan de, di derbarê komkujiya li Helebê de? Wezîrê Karê Derve yê Belçîkayê Maxime Prîvo saet du dudiyan de ew jî piştî nîv saetê din bersiv dide pirsên wekîlan li parlamentoyê. İmkanê ku em bikaribin zindî parve bikin tune ye. Ji ber ku ez tam du wê saetê de bi Wezîra me ya Karê Derve İlham Ahmed re em di civînekî çapemeniyê de ne li ser Zoomê ez ê hewl bidim wê bu ara parve bikim. Ji ber vê yekî hinekî zehmet e wî aliyê de. Wekî din hevan da. Niha ez dibêjim ev şiyariya dawî ya Rêveberiya Xweser gelekî giring e. Em dikarin awî bikin qeydan mühîm e. Rêzdar İlham Ahmed dibêje em spasiya Lindsey Graham dikin. Lindsey Graham hûzanı dom bu ara parve kir. Tweeta wî hebû. Dewleta Tirkiye şiyar dike, Rêveberiya Şamê şiyar dike. Ji Kurdan behewin. Di vîdyoya me da do heye. Ado da. Ji Kurdan behewin. Ev hevalbendê me ne. Me bi hevra li hember Daişê şer kiriye. Hûn nikarin êrişî ser Kurdan bikin. Eger hûn êriş bikin, em wekî Amerîka em dikevin nava helwestekî pir ciddî. Em heneka nakin. Îja İlham Ahmed spasî dike jê re. Ka em binêrin çi heye. Yani pirsê ku hûn dixwazin jî İlham Ahmed bipirsin hevalna, ji me re aniha binivîsînin li ser mesajan yan jî hevalên rojnameger li ser ew jî dikarin bipirsin. Ev Twitterê, Messenger hûn pirsên xwe ji me re bişînin, eger îmkan hebe li wê derê merû dikare bipirse. Rêzdar İlham Ahmed ew ê bersiv bide. Ez hema zû bi zû vê jî bixwînim. Eger bikaribim dîmen bînim ser ekranê tabii ki elbet baştir e. Rewşê hevan rojên em tê dane gelekî zehmet e. Karê me jî endamên çapemeniyê karê me jî pir zehmet e, ji we re bêjim. Rojê sê care weşanê dikim. Carnan dibe ku merov di dîtina çavkaniyê de hinekî zehmetî bikişîne. Carnan dibe ku merov tiştekî xîlaf bibêje. Merû dibe hedefa êrişên pir giran veya hinekî bêînsafî e dibêjim. Merov hinek baldar be, merov hinekî rêz û hirmet ji hev re bigire baş dibe. Zimanek nerm, zimanek medenî merov li hember hevû de bikaribîne pir baş dibe. Yani zimanê ku ez bixwe li hember hevala bikartînim wisa ye. Li hember rêvebirên me, siyasetmedarên me zimanek nerm bikartînim. Baş e? Tamam evan da. Niha ez daxuyaniyê İlham Ahmed hema ji we re bixwînim. Hevseroka Daireya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ahmed bersiv da daxuyaniyên Senatörê Amerîkî Lindsey Graham û spasiya wî kir. Senatörê Komarî yê Amerîkî Lindsey Graham
berê şiyarî dabû ku Tirkiye û hikûmeta nû ya Sûriyê divê nekevin nava şer. Eger hûn bi ser Kurdan de biçin Amerîka wê bertekekî pir tund nîşan bide. Piştî van gotinan İlham Ehmed li ser hesabê xwe X'ê peyamek belav kir, spasiya wî kir. Balkişan ser rewşa Helebê jî. Birêz Graham spas ji bo piştgiriya we ya krîtîk hikûmeta demkî ya Sûriyê dixwaze em avaniya xwe ya parastinê belav bikin di heman demê de li dijî gelê Kurdê Helebê êrişên hovane û zalimane pêk dîne. Arayadara Rêveberiya Xweser destnîşan dike ku ew ji diyalogê re jî vekirîne. Em girêdayî diyalogê ne. Veguhestina pêvajoya nû ya Sûriyê nabe ku li ser hesabê gelê Kurd û kemîneyên din, milletê din be. Yani pêvajoya nû dibe ne li ser tenê guherîna van milletan be. Li keleka Amerîka li dijî Daişî dibe me şer kiriye. İlham Ehmed di dawiya peyama xwe de kêfxweşiya xwe ya ji bo helwesta Graham tîne ziman. Peyamên we ên zelal hêviyekî didin me ku şerîgatî fedekariyên me nayêne ji bîr kirin. Hevan û divê navberê de tiştekî dijî ez bînim bîra we berê ku ez behsa wê meseleya vîdeoyê bikim. Tirkiye endamê Daişê ji bo şerê li dijî Kurdan dişîne Sûriyê bilahayê hevalan hebe tedbîrê xwe bigirin. Êdî kîl ku derê çawa tedbîran digiran nizanim. Lê dewleta Tirkiye aniha hûzanin beriya çend rojan çend hev Daişî din jî girtin avêtin hepsê. Ana li hepsê bi wan re di nava müzakereyan de ye. Tirkiye hemû endamên Daişî dişîne Sûriyê ji wan re dibêje herin tola paytexta xwe Reqayê hilînin. Ji kesên ku xaşo cilên girtîgehê li xwe kirine derdora $500 nastameyên Sûriyê didin wan bi rêya Efrînê re wan bi qaçaxî yani qaçaxînin ne êdî bawekî fermî wana dişîne Sûriyê. Belkî navê wan ê resmî qeyd nekirin li derme ji ber ku bi şiklekî li Entabê, Şîle, Bursa, Qayseriyê tesîsên perwerdeyiyê ên leşkerî vekirine. Wana dişînin wan de re di perwerdeyiyê re derbas dikin, paşê jî derbasê Sûriyê dikin, di şerê li hember Kurdan de bikartîne. Di vê navberê de îro Partiya Yekêtiya Demokrat yani PYD û NKS li hev civiyane. Di civînê de behsa çi kirine? Mühîm e. Xerîb Hisso, Aldar Xelîl, Kemal Akif, pêşwaziya serokê NKS Mihemed İsmail, berdevkê NKS Faysal Yusuf kirine. Baş e? Faysal Yusuf û Nîmet Davud. Her du aliyan bu yerên dawiyê bi taybetî êrişên li ser Şêx Mehsûd Eşrefiyê guftûgû kirine. Tiştekî balkêş eger hebe ji we re bêjim di dawiya civînê de PYD NKS pêdivî bi wê yekê dîtin ku divê diyalog danûstandinên di navbera wan de dewam bikin gavên pêwîst di demê xwe de bavêjin. Vana civînên nezaketê ne hevanno. Normal e yani bu yerekî komkujiyekî hatiye serê Kurdan divê merû nava xwe de çi nîqaş bike, çawa bike. Mijar ev e. Niha hevanno. Ev baş e. Deqekî ez tiştekî ji we re bêjim baş e. Niha ez vîya bînim ser ekranê. Niha ev daxuyaniya min em li ser X'ê belav kiriye hevanno. Pêşî ez ji we re bêjim doh bawer dikim serê sêbê bû. Min vîdeoyekî par vekir. Di wê derê de behsa wezîrekî berê İsraîlê tê kirin. Yaqûb Kara bi xwe dirzû ye. Dirziyê İsraîlê ye. Demekî wezîrtî kiriye. Bahsa mafê dirziyan dike li Sûriyê. Bahsa serxwebûna dirziyan dike. Tam ez di dema weşana zindî de bûm hevalekî peyam şand got tiştekî wisa heye min jî xwend. Niha ez daxuyaniya xwe pêşî ji we re bixwînim paşê cî bidim wê vîdeoyê ka di vî vîdeoyê de çi dibêje hevanna. Baş e. Niha mesele çawa ye? Mesela min îro nivîsekê ser Twitterê nivîsandiye ez nivîsa xwe ji we re bixwînim. Çünkü ji bilî wî tiştekî nabêjim. Di weşana zindî de bûm dibêjim.
hevaleke rojnamevan gotinê ku me bilêv kirin mîna ku wergera vê daxuyaniyê be ji me re şand îmkanê ku ez bixwe di zindî da vê yekê piştrast bikim tune bû. Yê daxife Wezîrê Berê yê İsraîlê Eyûb Kara ye durziyekî İsraîlî ye ji bo durziyan serxwebûnê dixwaze ji bo Kurdan jî ji bo Elewiyan jî federasyon yan jî pergaleke din ya siyasî pêşniyaz dike. Xuya ye ew hevalê ku ji me re ev vîdeo şandiye şîrovê xwe jî hinekî tevlî kiriye. Yani tiştekî ku kesekî bêşîne min heqeten di vîdeoyê de nedît. Em dizanin ku yani tiştê ku min bixwe got û helkê bêşîne jî têda tune ye. Yani ji bo ya nizanim ser Twitterê pir zêde hate bilavkirin mîna ku tiştekî nû be. Ji ber wê dibe yani mesela ez dizanim ku İsraîl ji bo berjewendiyên xwe be jî alîgirê serxwebûna Kurdistanê ye. Ev tiştekî ne nû ye. Herkes helbesta İsraîlê ji xwe dizane. Siyaseta hemû tevgerên Kurdan yên derheqê serxwebûnê de jî ji xwe tê zanîn. Yani ez bi xwe tiştekî ji ber xwe dernaxim. Ya giring daxuyaniyên siyasetmedarê me ne dibêjim. Min dûnûçiya xwe de jî ne behsa Qesedê kiriye. Min ne behsa rêveberiya xwe ser kiriye, min tenê behsa Kurdan kiriye. Yani ew hevalê me ji xwe re dixwazin wezîfeyekî derxin. Hema ji xwe îftiral meriya bikin. Meriya hema alîgirê tiştekî nîşan bidin. Hevan û tiştekî wisa tune ye. Ez ji we re bêjim. Rewşa em tê dane rewşekî pir zehmet e. Milletê me di qirkirinekê re derbas dibe. Em mecbûrin komê serhev bibin, em êrişî hev nekin, em alîgirê hev bin. Xwedî li Qesedê derbikevin, xwedî li şervanê xwe derbikevin, xwedî li rêveberiya xwe ser derbikevin, xwedî li pîlan û projeyê xwe yê serxwebûnê derbikevin. Ez di vê qenaetê da me ji şervanekî me ê ji rêzê heta fermandarê me tev serxwebûna Kurdistanê dixwazin. Ma kîjan Kurd serxwebûna Kurdistanê nexwaze? Ya çawa yani aqlê we digre yani. Aqlê we digre fermandarekî 40 salan serî çî şer kiribe serxwebûna Kurdistanê nexwaze. Ma tiştê wisa dibe? Na. Çi ye? Şert û şûrtên îro ê cîhanê heye. Konjonktûra siyasî ya li rojata navîn heye. Merûv hinekî li gorî wan tev dikere. Di vê demê de merûvan daxwazê xwe baweyekî vêkirî nayîne ziman. Ew aniha wisa tercîh dikin. Hin tevgerên siyasiyên Kurd daxwazê xwe ê serxwebûnê baweyekî pir zelal eşkere nakin. Bi şiklên din tînin ziman, mafê netîweyê Kurdan. Hin tevger jî hene bi şiklekî pir vekirî tînin ziman. Ama çawa ku di dilê hemî Kurdan de heye, ê min me bi xwe pêşniyaz kiriye, min dojî, pêjî, min ez dibêjim. Ama ez ji ber ku bi xwe ne siyasetmedarim, pêşniyazê min bikirî tiştekî nayê. Yani eger şert û mercên siyasî ê rojhilata navîn müsait bin, merûv sibê Kurdistanê îlan dike. Qet ne mesele. Lê ji bilî me jî, ji bilî me bi xwe wekî millet ji derve ve em bi alîkariya hêzên derve em nikarin Kurdistanê ava bikin. Ancak em bi xwe ava bikin, em bi xwe îrada xwe nîşan bidin, belkî em piştgiriyê bixwazin. Mesela İsraîl li ser tepsiyekê zêrîn Kurdistan ji me re naniye, çênekiriye. Çi ye? Merûv dikare piştgiriyê bixwaze. Ew e. Ev laliyekî hevanû min ez divê biçim ev civîna çapemeniyê ya bi İlham Ehmed re li ser Zoomê tê çêkirin divê ez haziriyan çêbikim ka aliyê teknîkî yani çawa bikaribim bînim ser kanala xwe ya YouTubeê. Aliyê din jî hevalê me yê rojnameger ku wisa li ser Twitterê du derheqê me da tişta dinivîsînim bila binivîsîne ne meselê. Yani tiştê ku ez jê bikişînim, veşîrim tune ye. Lê min hêvî dikir ku mesela telefonê min bikin em bi hev re rastiyê derbixin holê. Heqeten tiştekî wisa heye tune ye. Ez wî gotinê wî Camirî ez bînim ser deqekî min ji bîr kir ez bînim ser ekranê gotinê wî Camirî. Deqekî. Ev Camirî ez bas dikim ev e Yaqûb Kara Wezîrê Berê yê İsraîlê ye bi xwe Durzî ye. Durziyê İsraîlê ye. We goterê اللي عم بيحللوا الاجتماعات في باريس بين الشيباني والوفد الإسرائيلي بحب بشركم بشارة مهمة إنه بدون استقلال السويدة
وعلى راسها الشيخ أبو سلمان حكمة الهجري، فيش هناك اتفاق. ما تبنوا على المتخاذلين في داخل الطائفة الدرزية إن كانوا في سوريا لبنان أو في إسرائيل. الشيخ أبو سلمان هو عنوان الدروز في سوريا وفي كل العالم. كل مس في احترامه بمس في كرامة الدروز كلها. لذلك نحن ماشيين على هذا الخط. نحن ما عندنا شك انه نحن في الطريق للاستقلال. اعلنا الاستقلال في باريس وقريب ان شاء الله بيكون في السويدة. كل تخاذل ما بيعطي اي حل للدروز، والدروز صارت فهمانة هذا الاشي. نحن متأملين كمان انه الكرد وحتى العلوية يكون لهم كونفدرالية او دولة كل واحد، لانه تقسيم سوريا موجود واتفقنا عليه قبل ما وصل الشرع، ونحن مستمرين في هذا الاتفاق وعلى الله التوفيق. كل لا Yani mesele evet işte kuşkatı dibêje tê femkirin yani dibê me pêş de serxwebûna durziyan me behs kiriye yani em dikarin serxwebûna durziyan îlan bikin. Kurd jî Elewî jî eger bikaribin ji bo xwe federasyonê pêşniyaz bikin yani destek didine. Lê tişta ku vê derê balkêş e bawer dikim şîroveya wî hevalê me rojnameger lê zêde kir û min jî ketim nava wê şaştiyê min xwend. Dibê me pêşniyaz li Kurdan kiriye ku serxwebûna xwe îlan bikin em piştgirî bidin we. Kurdan jî gotiye em demokrasiyê tercih dikin bi cîranên xwe re. Niha vî camerê tiştekî wisa negotiye. Lê di rastiyê de tiştekî heye, tevgerên siyasiyên Kurd tiştek ku dixwazin kî vedişêre me? Tiştekî liholê heye? Na. Tiştekî veşartî heye? Na. Tevgerên siyasiyên Kurdan dibêjin Amerîka îro heye sibê tune ye. Em wekî milletê esas ê rojhilata navîn em mecbûrin bi milletên herêmî re lihev bikin, em bi wan re bidin bistînin. Aynê coğrafyê de. Çi ye? Di çarçova demokrasiyê de. Baş e? Ez nekim nava min jarê. Yani li ser min be milletê Kurd serxwebûnê heq dike. Mafê milletê Kurd bi qasî ê Tirkan, bi qasî yê Ereban, bi qasî İsraîliyan heye. Yek ji milletê esasî rojhilata navîn e, di dunyayê de jî milletê bi tenê ye ku xwedî hejmarekî ew xwasa mezin lê bêdewlet. Belkî milletek du milletê din jî hebin. Ama milletê Kurd bi qasî her milletî serxwebûnê jî dewletbûnê jî heq dike. Di vê derê de bila şik û şuba kesî tune ye. Ama ji destê me nayê. Em endamê çapemeniyê ne. Em bibêjin çi, nebêjin çi. Di destê me de ne artêş heye, ne siyaset heye, ne partî hene û ne jî alîgirê me hene. Me got em vê derê ser weşana zindî em ji xwe re çend weşana çê bikin, fayda me bigêje milletê me. Ew jî maşallah milletê me di nava xwe de bûye pêncî perçe. Hema ji xwe re êrişî hev dikin. Bi îtîbarê hev û du dilîzin. Lê ji bo min nexeme. Ême em ji xwe re weşana xwe domînin. Karwan diçe hevanna. Ez xatir ji we dixwazim gelek nûçe hene lê di saetên pêş me de em ê dîsa bikevin weşanî ji we re pêşkeş bikin. Saet dudiyan de ez ê weşana zindî vekim piştî 10 deqê din. İlham Ehmed bawekê zindî li ser zomê bersiv dide rojnamegeran. Em ê cih bidin wê. Baş e? Dem bar silav rêzevanna.